ای کرد ji xew rabe. ای کرد ji xewa dîlî helse êvar e. Ev xewa bê pîvan hezar sal e dijwar e. Ji destê tabûra pênca ya dijmin tu bûye bindest. Tu di xewa dîlî de lê dijmin bi xwe hêşyar e. Tabûra pênca ye ku ketiye nav te bi zor. Te dikujî, malê te dixwî, ev ji te re pir ar e. Destê xwe daye dijmin, bi xwe ew dijmin. Çavên wan li qirêja destê karker û cotar e. Çavê xwe veke, serê xwerak e, dema te ye bes. Di navbera me de ceng û kuştin û hewar e. Belê pê di bend û zincîr û li hawîr me dîwar, lê ji tevnika pîrê ye zincîr û çewalê kayê dîwar e. Lehî ji jor vetê û dijmin axê didî ber. Nizanî lehî ye, ji wî we ye ça û cîhok û cobar e. Xwe veşêre, lehî lehiya giran, lehiya sor, dijmin jîna te hindik maye, mirina te hatiye ev car e. Ev dîwar û girêk û komik didî ber me, hêç. Dema jîna me nû mirina te hatiye, naçar e, naçar e. Cegerxwîn ne dijminê te ye, lê tu dijminê her kes. Xwîna te bi her kesî naxweş û kirêt û pirsar e.